Temaşevanên hêja peywendiyên Rûsya û Tirkiye di peywendiyeke carna ba carna alozin. Di vê derbarê de pisporê peywendiyên navdewletî şirovekarê siyasî Doktor Abdullah Kiran mêvanê min e. Dem baş kekê Abdullah. Kek Abdullah peywendiyên Moskow û Anqere peywendiyekî ne stabîl rojekê Baş rojekê nakokî tê de pêk tên. Rewşa îroyîn ya peywendiyên Moskow û Anqere tu çawa dinirxîne? Her wekî tê zanîn têkiliyên Moskowa û Anqereyê bi taybetî di sala 2015 an de piştî ku Tirkiye balafireke Rûsyayê anî xwarê, Piştî wê gelek xerab bû, her du dewlet bi rastî di qada navneteweyî de hatin pêşberî hev û her wiha Tirkiye ji ber ku endamê NATO'yê ye, NATO jî li ser vê mijarê agahdar kir da ku piştgiriya wê bike. Lê piştî wê me dît ku dîsa her du dewlet bi rastî di navbera wan de têkiliyek bi wî cûreyê hat danîn kî ez çawa bêjim mesela di navbera çar Navbera pênc sala, belkî ji wexteke ku ji pênc sala jî kêmtir e, tenê di navbera Serok Erdogan û Serok Pûtîn de 74 hevdîtin pêk hatine. Ji van 74 hevdîtinên ha 26 car 26 cara rû bi rû Serokkomar Erdogan û Pûtîn hevdû dîtine û her wiha 48 caran jî ev ji bo heta sala 2020an 48 caran jî bi telefonê bi hevdû re peyivîne. Îsal jî ji destpêka em dizanin ku îro wayê Em hatine nîvê salên, heta niha dîsa çend caran bi telefonê hevdîtinê wan çêbûn. Her wiha îro jî çawa ku hûn dizanin ku ew ê Mewlûd Çavuşoglu li gel Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Lavrov re li Antalyayê hevdîtinekê cardin pêk bîne. Birêz Kiran niha mijarek gelek balkêş heye. Li aliyekî Di civînên NATO de Serokkomar Erdogan destnîşan dike ku ew hevpeymanekî rasteqîne ê NATO ne. Hemî daxuyaniyên biryarên NATOyê Tirkiye girê didin û Tirkiye amade ye pêwendiyên xwe li gel NATO, li gel Yekîtiya Ewropa gelek germ bike. Nuha di lûtkeya Brukselê de yek ji xalên sereke yên lûtkeya NATOyê dijberiya Rûsya bû. Tirkiye van kiryarên ku niha dike wekî ku te diyar jî kirî 74 peywendî ji xwe di navbeyna Lavrov û Çavuşoglu de hîn jî zêdetir in. Yanî tu vê balansê çawa dinirxînê birêz Kiran? Niha Tirkiye rast e yek ji wan welata ye ku ku em dizanin kî ku ji sala 952 diyan vir ve endamê NATO'yê ye. Dîsa yek ji wan welata ye ku ku ji vê hevalbandiya NATO'yê herî zêde îstîfade kiriye di dema şerên sar de em bêjin ji ser NATO'yê çek hatine ji Tirkiyê re, dewletên NATO'yê Tirkiyeyê çekdar kirine, li herêmê bi awayê leşkerî Tirkiyê gelek xurt kirine. Tirkiye di van salê dawî de di hin civînên NATO'yê de jî rast e, rastî hin rexneyan tên. Yek ji rexneyên sereke ew in ku têkiliyên bêguman têkiliyên navbera Rûsya û Tirkiyê de ne. Çawa ku tê zanîn bi taybetî piştî şerê Sûriyeyê, bi taybetî piştî ku Rûsya di 2015 an de êdî bi awayekê fiîlî de facto hebûna xwe li Sûriyeyê nîşan da. Ji wê demê vir ve me dît ku Tirkiye û Rûsya hê bêtir nêzikî hev bûn. Bi ser ku hin cara hatin pêşberî hev jûn, niha em dikarin bêjin kî ku li dinyayê di siyaseta navnetewî de di dewletên ku ji gelek nêzîk ve bi dîplomasiyek gelek em bêjin çawa em bêjin xurt hevdu dişopînin, hevdu agahdar dikin, ji rûdanên siyasî bi hev dişêwirin. Hin xalan de her çiqas li hev nekin jî em dikarin bêjin ev her du dewlet bi vî awayî gelek van salê paşî gelek nêzikî hevdu bûne. Lê dîsa em dizanin kî ku Tirkiye bi ti awayî ew ê dev ji NATO'yê bernede. Yanê ya rast Tirkiye ji NATO'yê jî gelek baş siyasetek wisa daye pêşberî xwe ku di vê siyaseta xwe ya hevsengiyê de ku jê re denge dibêjin, bi rastî ji îmkanên NATO'yê jî baş îstîfade dike û her wiha bi Rûsyayê re jî bi ser ku hin nakokiyên wê hene ku yek ji wan nakokiya em dizanin mesela Ukranyayê ye, her wiha mesela mesela ya dijî ku em dizanin dîsa ya ya herî girîng mesela Sûriyê ye. Bi ser van nakokiyên han jî dîsa jî îro têkiliyên Tirkiyê û Rûsyayê em dikarin bên di asteke baş de ne. Çawa ku tê zanîn Rûsya bi awayê turîzmê jî ji bo Tirkiyê welatekî bi awayê mişterîtî welatekî gelek baş e. Bi milyonan salê 3-4 milyon turîst ji Tirkiyê tên. Bi taybetî jî li derên wek Antalya tatîlan xwe dikin, betlanaya xwe derbas dikin. Ji ber wê yekê têkiliyên her du dewleta Di em dizanin ku ku çawa ku te jî got di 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 lotkeya NATOyê de jî hat rojevê lê Tirkiye ji tê ji kirta têkiliyên xwe yên bi Rûsyayê re nehat xorê. Yani Tirkiye got ew projeya me ya S-400 nan tiştek cê ye wê baş o got. Ji kirta xwe nehat xorê Tirkiye. Belê spasiya te dikim Doktor Abdullah Kiran, pisporê peywendiyên navdewletî, şirovekarê siyasî ku tu mêvanê me bû. Gelek spas dikim keko.